Li Diyarbekirê du xebatkarên ku li cihê kargehên xîzarxaneyên dara bermayiyan paqij dikin, li ser wan bermayiyan hunerên destê xwe diceribînin û baldariya ku ji bo wan berheman tê nîşandan, ji bo wan jî pişeyeke nû peyda kiriye. Yunus Çîçek û Muharrem Cevîz niha piştî ku wan bermayiyên daran paqij û berhev dikin, Dor tê bi hunera destê xwe teşe dayîna wan bermayiyan. Yunus Çîçek tîne ziman ku bi salan e ew li Dîrekxaneya Diyarbekirê darên ku ji ber keresteya dimînin an jî ji bo keresteyan guncav nînin berhev dikin. Lê rojek li ser hin ji wan bermayiyan cerbandinan dikin û dibînin ku berhemên derdikevin holê gelek balê dikişînin. Fikîra me newa û me ma aqil e û mesela ma gûrdîkerek ma îş dîraxwinî kar dîraxwinî ma kenî û En malzemey xişi mesela en çürük malzeme en omey ma dest en en ora malzeme nîvecen. Û ma zona yew fikir ome ma çî ma va ma big virazî û ma ona dawim keyn seyo qenepî ma vet urte. En viyenî ma eney veti. Û ba'den en ma şî ma ayê zi veti û milet ba yew tepkî dona yen sêr fotrafo kaş kenî xo ezen interneto. Yanî ma weş yew tepkî girewti. Ma maddiyat olarak ma nîke yanî ma ilk etapta ma ona xo rê keyfî olarak ma ona en gurî ke. Û badê yew neyn sanki în çî artmış benî û yen von fiyatê çend o yew çî keno. Sanki ma înî awşaş ma în xo rê en gurîyo kenî. Baldariya welatiyan û bi derfetê înternetê di demeke kurt de berhemên her du xebatkarên li Dîrekxaneya Diyarbekirê tên nasîn û niha ji bo sîteyên xaniyan gelek kes daxwaza berheman ji wan dikin. Muharrem Cevîz jî balê dikişîne ku wan bi karên rojane debara xwe dikir û ew jî 20 25 sal e ku li dîrekxaneyê xurdeyên daran berhev dike. Lê bi vê projeyê hem ew hem jî Yunus bi hêvî ne ku karê xwe bikin û pê debara xwe bi dest ve bînin. Gurê me xîzarciyê ye, ma xîzar me pêş şon tebere dar birnên. Ew temon dire xwe ma dar birnên. En ombaz ma venda Yunus ombaz ma yo. En îşken Yunus. Va yo proje me seva ma xwe re va yo çî diyo. Ma va rind û ma zolay dam ma ome ma va ma tur yardımcı bî. Ma der birnenî en daron qalın ma vijnen moray seçme. Müşteri yez estî. Ma der gure siparîşê çawa weş ma der ay gure birnenî. Yunus Çîçek û Muharrem Cevîz şiyan û hosteyiyên xwe berhev anîne û êdî karekî nû pêk ve dikin. Her du karkerên ku ji zarokatiya xwe ve bi daran re bilî bûne, êdî li kargehên xwe berhemên xwe hildiberînin û difiroşin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.